Berî her tiştekê serxweşiyê li kes û karên xwe li Rojava dikeyn, ew ên bûyne qurbaniyên vê çendê û şehîd bûyîn û daxwaza silametiyê bo hemî birîndar û nesaxa dixwazîne be. Em wek Lijna Ewqafê li Perlemanê Kurdistanê îdana vî wez'ê dikeyn, ev şerê hatiye kirin li ser xelkê me yê Rojava, çinkî li dîrî hemî binemayên Îslamê ye û li dîrî binemayên însaniyet û mirovatî ye. Lewra jî ev roke jî li destxweşiyê li van xwîşk û birayên xwe li Kurdistana xwe ya başûr dikeyn ku ev roke ve çend roj e piştî wê bangaza Perlemanê Kurdistanê wê kombûna taybet ya Perlemanê Kurdistanê li ser Rojava kirî û ew bangawaza day ku kembîne bêne ragihandin û kom kirin ya tiştî bo bête kirin bo xelkê me ya Rojava. Lewra ev roke em jî wek Lijna Ewqafê daxwazê dikeyn bi xelkê me wek erkekê ayînî û erkekê însanî jî berê xwe bidete vê çendanê de xişk û birayet me di van karesatên mezin de li Rojavayê wacib e li ser me hemiya û daxwazê li hemî mamosteyên ayînî jî dikeyn mînberên mizgefta vê heftiyê û heftiyê dîv de bidene şûlê û mînbera de qesta gazî xelkê bikin û hadera xelkê Kurdistanê bikin û misilmana bikin xelkê me hemî pêk ve harîkar bîtin herêkî temet şiyana xwe û ev henê qurtalkirina însanekê nexweşiyekê qurtarkirina hemî mirovatî ye û dua dikin Rebbil Alemîn bi zîtirîn dem evî şerayî li ser xelkê me de dabaz biketin û xelkê me bi silametî jê bi derkeve înşallah.